Türkiye û İsrail di çarçoya normalizekirina peywendiyan de ji sala 1951 û vir ve yekem care ku hatûçiya rêya hewayî ya du alî bi peymanekê berfira dikin. İsrail vê peymanê erê dike û destûrê de tiştekî ku ev heftê û yek salin çênebûye. Ev peyman dê bibe sedem ku seferên firokeyên İsraîlê yên ber bi Tirkiye ve ji nû ve werin destpêkirin û ji niha û pê ve di hêlên hewayî yên İsraîlê ji Stenbolê û her wiha ber bi cihêndin ên Tirkiye ve dakevin û rabin. Bi boçûna pisporên İsraîlî ev peymana seferên asîmanî tê wê watê ku Tirkiye di warê yasayî de gava xwe bi paş da avêtiye. Bu 2007 yılında koyulmuş olan kararın Ji sala 2007 ve ji ber yasayekê balafirên İsraîlê nedikarîn bikevin Tirkiye. Ji ber ku li hemû cîhanê balafirên İsraîlê bi hêzên çekdar têne parastin. Lê vê yasaya Tirkiye rê nedida vê yekê. Ji kestina vê helwestê ji bo endüstriya asmaniya İsraîlê û geştyariya İsraîliyan gaveke gelekî bi qîmet û baş e. Her wiha ji bo Tirkiye jî ji ber ku hejmareke zêde İsraîlî serdana Tirkiye dikin yan jî bi ser Tirkiye re diçin welatên din. Li gorî danên saziya amarên Tirkiye, TÜİKê ji sala 2012 heta sala 2022 diyan yanî di neh salan de 2 milyon û 395 hezar û 163 geştyarên İsraîlî biriya balafirên Tirkiye serdana Tirkiye kirine. Hejmara herî zêde berî pandemiyê di sala 2019 de pêk hatiye ku 507,459 İsraîliyan bo geştê serdana Tirkiye kirine. Li gorî dîplomatên Tirkiye jî her çiqas pêdiviya İsraîlê wekî berê bi Tirkiye nemabe jî ev peyman bu her du aliyan jî gaveke stratejîk e. Zamanlı bir şekilde tamamlanması. Devletên herêmê divê hewla çareseriya kêşeyên deverê bidin. Ji xwe tu carî yekser peywendî bi İsraîlê re nehatibûn birîn. Her çiqas wekî berê pêdiviya İsraîlê bi Tirkiye nîmbe jî girêdana peywendiyên wekî rêhewayî rûdanên giring û stratejîk in. Her wiha peywendiyên baş yên bi İsraîlê re tê wataya peywendiyên baş yên bi Amerîkayê re jî. Tê diyarkirin yek ji sûdeweriya vê peymanê hatûçiya balafirgeha Ramonê ye. Ev balafirgeh li başûrê İsraîlê ye û Filîstîniyên ku li kertê Rojava dijîn û berê di ser balafirgeha Emmanê re dihatin Tirkiye êdî wê karibin ji balafirgeha Ramonê derbasî Tirkiye bin. Niha Tirkiye bi vê peymanê li aliyekî dilê İsraîlê û li aliyê din jî yê Filîstîniyan xweş dike ku turîzma Tirkiye jî wê jê sûdeke mezin wergire. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.